Ji ber dorpêça hêzên hikûmeta Sûriyê li ser navçeya Şehba rewşa bêhtirî 150,000 koçberên Efrînê niha gelekî xerab bûye. Di nava wan de bêhtirî 3000 xwedan pêdawîstiyên taybet hene, her wiha 25,000 zarok jî hene. Zanyariyên ku ji berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan ya Efrînê hatine wergirtin, Îbrahîm Şêxo dibêje, Rewşa nexweşan li nexweşxaneya Efrîn li Şehba gelekî têk çûye, rewşeke gelekî zehmet e. Ew jî ji ber berdewambûna dorpêça hêzên hikûmeta Sûriyê li ser navçeya Şehba ku di encamê de mazot, derman û oksîcîn peyda nabe. Rêveberê nexweşxaneya Efrîn Diktor Azad Reşo jî dibêje, ji ber nebûna mazotê, kehrebê, sermaya zêde Nexweş di rewşeke gelekî xerab de hiştine, bi taybetî jî zarok. Diktor Azad Reşo her wiha got, ji ber vê rewşa xerab bi dehan nexweşan jiyana xwe ji dest dane û daxwaz ji rêkxistinê navdewletî û mafên mirovan kir ku destê werdanê bikin ji bo rakirina dorpêça hikûmeta Sûriyê li ser navçeya Şehba. Min dîmenê zarokekî Kurd li gundekî Şehba dît. Zarokekî nexweş e. Êmzik di devê wî de ye. 5 salî ye. Ji ber sermayê jî hûn ê bibînin diricifê. Kumek dane serê wî û kincên hinekî stûr lê kirine. Kablên Nexweşiyê li aliyekî bedena wî hatine girêdan, li aliyê din jî kabel bi muwelîda kehrebê ve girêdane. Ji bo ku oksîcînê bidin wî zarokê biçûk. Bi rastî dema min dît, yanî mirov wisa dibêje, zirreyek wijdan di mirov de hebe nikaribe wê nikaribe tehemula dîtina van dîmenan bike û nikaribe çareyekî jê re bibîne. Hûn dibînin zarokekî nexweş e. Pêwîstiya wî bi oksîcînê heye. Ji ber nebûna kehrebê muwelîde jê re hatiye vêxistin û li tenişt muwelîdeyê rûniştiye ji bo ku bikaribe oksîcînê bistîne. Navê vî zarokê ji Efrînê Reşmal e, ji Efrînê ye. Li Şehba koçber e. Li gundekî nahiya Fafînê yê Şehba dijî. Bavê wî dibêje ew ji hemû aliyan ve hatine dorpêçkirin. Derman bi dest wan nakeve ji bo ku Reşmal derman bikin. Ew û malbata xwe ji ber zilma Tirkiyê û çekdaran reviyane navçeya Şehba ya koçberan. Bi heceta ku li gel Rêveberiya Xweser kar kiriye, îstîxbarata Tirkî MÎTê jineke Kurd ya bi temen li Efrînê girt. Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê ragihand ku dewreyeke hevbeş ya polîsên serbazî ya opozisyona Sûriyê li gel îstîxbarata Sûriyê MÎTê bi hev re İstihbarata Tirkiyê mîtê ye. İstihbarata Sûriyê navê wê muxabarat in. Li gel yanî hêzên eskerî, polîsên eskerî yên opozisyona Sûrî dewriyeyek mişterek li gel istihbarata Tirkiyê mîtê bi hev re roja duyê vê mehê jineke Kurd bi navê Henîfe Xelîl ya 62 salî li gundê Edawmwe li Racoyê bi tohmeta ku endama Komîteya Rêveberiya Xweser bûye girtine. Rêxistina Navborî yanî Rêxistina Mafên Mirovan ya Efrînê dibêje heta niha çarenivîsa vê jina Kurd ne diyar e û malbata wê jî nizanin li ku derê girtiye.